Gelê me yê hêja, gelê me yê berxweder. Ev qad qada şêra ye, qada lehenga ye, qada Newroza Amedê ye. Amed Newroz e, Newroz jî ev qad e. Silav kesê wa îro me aniye vê qadê. Sal e ser vê erdnîgariyê jiyan dike. Ev gel gelek bedelê giran bû adan hat vê rastê. Niha dem dema azadiyê ye. Ev meş jî meşa azadiyê ye. Silav ji we re, silav ji vê qadê re. Silav, silav, silav. Em rojê dîrokî jiyan dikin. Ji alîkî de hilbijartin, ji alîkî de di Rojhilata Navîn de gelek qeyran henin. Qeyranên siyasî henin, aborî henin û civakî henin. Pêwist e demildest ji vê rewşa xeter rayedarên Tirkiyeyê xwe jê rizgar bikin û dizanin serê serê 20 sala ye Rêberê Azad, Rêberê Gelê Kurd ji bo aşitî, aramî were li Tirkiyê, were Kurdistanê û ji bo Rojhilata Navîn gelek zehmetî kişand. Gelek xebatê girîng da lê niha asta hatiye pirsgirêkek gelek cidî heye. Li Tirkiyê pirsgirêka siyasî heye. Ji bo ev pirsgirêk bê çareserkirin lazim e deriyê giravê bê vekirin. Ew derî deriyê aştîtiyê ye, deriyê biratiyê ye, deriyê wekheviyê ye, deriyê azadiyê ye. Îro gelê Kurd sedsala bihûrî bê nasname, bê statû jiyan kir. Gelek şer, pevçûn û aloziya jiyan kir. Ev gel bi keda xwe, bi berxwedana xwe niha hatiye asta azadiyê. Lazim e ev gel bigihîje azadiya xwe. Ji her kesê bêtir ev gel mafdar e ji bo azadiyê. Kelemê heya îro astengiyê hatine derxistin lazim e ji ortê rabin. Ew jî tenê bi tifaqê çêdibe. Ev gel aqûbeta xwe çêke, tu hêz nikare li hemberî wî ber xwe bide. Silav ji we re, silav ji gelê me yê hêja re. Ez jî li ser navê Komîteya Amedekar dîsa ji ber ku evê qada pîroz çê kiriye dîsa dubare silav dikim û ser sera ser çava re hatim. Newroza we pîroz be, Newroza we pîroz be, Newroza we pîroz be. Çepikê.